Desteya giştî ya hevpeymaniya neştîmanî ya opozisyona Sûriyê civîneke xwe ya asayî bi dawî anî û tekezî li ser berdewamiya kar bi netewên yekgirtî ji bo çareseriyeka siyasî li Cinêfê kir. Her du rojên 13 û 14 vê mehê desteya giştî ya koalîsyona neştîmanî ya opozisyona Sûriyê civîneke xwe ya asayî li dar xist. Di civînê de komkujiyên rejîma Esed û milîsiyatên wê yên derheqê welatiyên sivîlên yên Sûriyê hatin şermezarkirin. Endamên desteya giştî ya koalîsyonê tekezî li ser pêwîstiya destûrdana bilez ji aliyê civaka navdewletî ji bo rawestandina êrişên tund yên rejîma Esed lê dijî sivîlan lê navçeyên Idlib, Hema û Goteya Rojhilata Şamê paytexta Sûriyê. Civîna desteya giştî giringiya rêkeftinan li gel welatên peywendîdar bi rewşa Sûriyê ve ji bo rawestandina şer ta ku çareyeke siyasî pêk were. Endamên desteya giştî tekezî li ser berdewamiya kar li danûstandinên Cinêfê yên bi serokatiya netewên yekgirtî hewildanên berdewam lê gel li rêxistinên navdewletî û aliyên din bi taybet wîlayetên yekgirtî yên Amerîkayê. Ji bo fişarê bixin li ser rejîma Esed ji bo ferezkirina babendê bi cêkirina biryarên navdewletî yên taybet bi Sûriye û destpêkirineke ciddî bi avakirina desteya hukmranê veguhêz û qonaxa veguhêz û avakirina dezgehên pê ve girêdayî. Di dawiya civîna xwe de desteya giştî ya koalîsyonê piştevaniya xwe ji hikûmeta demkî weke beşek ji koalîsyona opozisyona nîşan de û got ku ew ê bi welatên dostên Sûriyê re ji bo peydakirina alavên piştevaniyê de peywendîdar bin.